Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê girtina endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişlo û pêşmergeyekê Rojavayê Kurdistanê û bavî wî li Hesekê ji aliyê çekdarên PYDê ve bi tundî şermezar kir û daxuyaniyek tund belav kir û tê de kiryarên PYDê bi kiryarên terorî wesif kir. Li gor daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ku hêzên Asayîşa PYDê di demê fitara 16 vê mehê de bi ser mala Hesen Remzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Qamişlo de girtin û bê ku tu sedemê jê re diyar bikin girtin tevî ku rewşa wî ya tendirustiya nebaş. Her wiha çekdarên Partiya PYDê demjimêr nehê şeva 15 vê mehê de bi ser mala welatiyê bi navê Esad Ibrahîm Yasîn de li taxa Salihê ya bajarê Hesekê de girtin û ew li gel kurê wî yê 17 salî Ibrahîm revandin. Ku beriya niha jî hêzên Asayîşa PYDê Ibrahîm girtibûn û biribûn navenda Asayîşa PYDê li Hesekê û li wir hatibû eşkencekirin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê her wiha di daxuyaniya xwe de siyaseta xweferzkirinê bi zora çekê li ser gel û tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê şermezar kir. Her wiha kiryarên PYDê ku bi kiryarên terorî weke revandin û leşkeriya neçarî bi tundî şermezar kir. ENKSê her wiha di daxuyaniya xwe de got ev kiryar dibin sedem ku hin deverên Kurdî bên valakirin û tekez kir ku ev kiryar dûrî prensîbên demokrasiyê û exlaqê Kurdayetiyê ne û tenê xizmeta rejîma dîktatorî dike. Û nakeve xizmeta yekrêziya nav mala Kurdî de û xizmeta neyarên Kurd û hêzên terorî dike. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji Partiya PYDê kir ku dev ji siyaseta xwe ku weke siyaseta li dijî gelê Kurd wesif kir berde û banga berdana endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Hesen Remzî û Esad Ibrahîm û kurê wî Ibrahîm û hemû girtiyên siyasî kirin û hilmeta xistina fişaran û girtina ciwanên Kurd û leşkerkirina wan rawestînin. Duh jî Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di daxuyaniyekî de girtina endamê Komîteya Navendî ya partiya xwe belav kir û tê de girtina wî ji aliyê PYDê ve bi tundî şermezar kir û daxwaza serbest berdana wî kirin. Her wiha Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî di daxuyaniyekî de girtina Esad Ibrahîm û kurê wî Ibrahîm ji aliyê hêzên PYDê ve li Hesekê şermezar kiribû û daxwaza berdana wan kiribû.